Piştî karê çar salan ji taqîkirin û vekolînan, Ehmed gehişte bi destveînana dermanê çareseriya kulkên nexweşiya şekirê. Bi têkelkirina 12 corên giyayên siruştî şiyaye merhemekê durist bikitin ku şiyana çareseriya kulkên şekirê heye û çareseriya dehan birînên nexweşên şekirê ev vê merhemê çareser kirîne. Îlacê me ku min derê xistiye berî çar sal ez prova ser dikim ku min derê xistiye. Provên min jî çawa ne ne ew mesela ser nesaxê wî dikim. Beriya sê sala jî min daye nesaxekî yê sax bûye niho mewcûd e û beriya du sala jî min daye yekî hêke dî jî ew jî sax e bes ew li dî findek ewî de min digotinê vêtîn honek hene honek hene teewîdî min danê wek telîman min danê elhamdulillah gele baş bîne bes eva tarîben ema bêje saleke ku me ev sentere vekirî ku sed sedê sed sedê min necahet îne ku teqerhata sikeriyê de û Axlebeş wan teqerhata jî ew in ew nesaxê sikerî heyîn ku ew in ew ê gefa birînê ser ser pêt wan in ku dê hête birîn. Ne bi tenê dermanên kulkên şekirê, belku dermanên kulkên penceşêrê û gedê û qolonê jî dirist kirîne û nuke jî kar li ser dermanê çareseriya nexweşiya şekirê diketin. Sala min ewdekê dî heye min Îlaceke dî hebî ser me'ê, teqerha me'îdê û qolonê. Ew jî min necahet îna sed sed elhemdulillah şikir. Yê wê jî mîne. Bes nûke jî ez ê ser teqerhatê mereza penceşêrê min ew jî 70 80 sedê min necahet îne. Bes ez ê pê ve me xwedê hez kit ku min ez ê hêdî hêdî pê ve me ku nexweşiya şekirê jî ez ê hêdî ketî me dîf êşa nexweşiya sikeriyê. Û bi izniha Xwedê, bi izniha Xwedê min emel heye heta nûke belkî hey 50 sedê min necahetî ne, yanî ez ê pê ve me. Her ji kevn de giyayên siruştî têne bikarînan bo çareseriyê û rêjek ji hewlatiyan ta nûke jî çareseriya xwe bi van dermanan dikin. Dê giyayê siruştî baş e, me bi xwe yê bi kar îna bo tanişta kiliya yanî baş e û gelekî me bi xwe jî wê bi kar îna ne baş e. Ez wek nesaxek Vêvika qolonê ya min kul e. Ez çûm Tirkiye sê çar neqla dev doxtorî. Yanî nazor û tiştê bo min çêkê ne rêvîka min seh santîna kul e. Min bi xwe menfîetê jê dîte û ez ê hatime deve îlacê xwe wergirim. Dermanê giyayî mişkîleka heyl vêrê bi çekê batî ye. Hindî dermanê kîmyawî ne serî e. Bes îhtîmal heye hem wextê em dibêjin giyayê di siroştî hema di siroştî lê ket. Wekî dibêjin dî ne ser wez'ê şerîkê berê. Bes hindiyê kîmyawî ne Dêzî çêkit îhtîmala du roja sê roja her wê êşanê disekinînit bes hera têşit. Ehmed ji hikûmeta herêmê dixwastin piştevanî lê bête kirin bo hindê ev dermanê dirist kirî bigehete destê hemî nexweşên şekirê û çareseriya wan pê bête kirin û û girintiya çareserî ditin. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.